Cejna dê û bavê xwe pîroz dikim. Înşallah hêviya me ye em eyda were em cem wa eyda xwe bikin. Rastî her eydeke derbas dibe em dûrî wan e gelekî bi zehmet e. Em bi hêvîna Rojava tev de bi xêr û xweşî derbas bibe û şer û ev tişt li nav li me derkevin înşallah. Bi xwedê vê salê ne weke teban ne weke sala çûya. Sala çûya mezin e. Xelk yanî Niqeba vê sala dî de ne ne gelek e. Ji ber ji bo wilo vê eydê hinekî kêmtir bû. Bes baş e elhemdullah û baş bû yanî vê salê. Ne ne ew tu bêjî ya nebû sê roja tenê bû. Esarê me jî daketibane weke ê çikê hinekî esar daketiba ji ber ev milet jî hinekî feqîr e. Me dixwest ku alîkariya wan hinekê bêhtir bikin. Me hinekê ji wan re merasîma hinek weke tenzîlata me ji wan re çêkir vê salê. Tiştekî baş bû. Me alîkariyek bare kir. Me dixwest ku dayê me jî hinekê esar dihatibane daketin ji bo ku me jî karîba alîkariyekê wilo baş ji wan re bikin.